Yemosa pîr û mesela kartolan. Hebû nebû, li welatekî jinepîrek hebû. Navê wê Yemos bû. Yemosa pîr. Bi tenê bû. Wê her tişt li bexçeyê xwe diçand. Her zebze û her mîwe li bexçeyê wê hebû. Hem teyr û tulûran, hem heywanên din jê dixwarin û hem jî pîrê bêdebara xwe dikir. Teyr û tulûran û heywanên din ji her tiştî para xwe dixwar. Lê para Yemosê jî jê re dihiştin. Biharê Yemos kartolan diçîne. Havînê her ku kartol şîn dibûn, Yemosê ax diavête ser koka wan. Kartol av didan û digot, bi vî rengî wê xêr û bêra bexçeyê min zêde be. Dema wisa difikirî şad bû. Payîzê jî wan ji bin axê derdixe, wan dibe li quncika herî sar a kewarê bicih dike û salekê wan dixwe. Vaye dîsa payîz e. Pelên daran zer bûne. Giya hemû êdî bûye pûş. Yemosa pîr radihêje tevrikekî û diçe ku kartolan ji binê axê derxe. Yemosa pîr dest pê dike dikole lê tiştekî nabîne. Di her kortikekê de yan yek yan jî di kartolan dibîne û binê kortikan jî qulopilo bûye. Yemosa pîr şaş û metel dimîne. Dibêje, ev çi tofane hatiye serê min, ez ê zivistanê çi bixwim wî kê kartolên min dizîne? Yemosa pîr xwe bi xwe difikire û dibêje, teyr û tulûrên bexçeyê min û heywanên din yên ser erdê û yên bin erdê pir bi wijdan bûn. Para xwe dixwarin lê para min dihiştin. Gelo van teyr û tulûrên bexçeyê min, van heywanên bexçeyê min ev xuyê xerab ji kê girtiye? Yemos ji jîjo gumanan dike. Li benda êvarê dimîne, da ku ji jîjo bipirse. Dema reş hêdî hêdî dikeve erdê, jîjo ji cihê xwe derdikeve, da ku li bexçe ji xwe re tiştan bixwe. Çawa çavên Yemosa pîr li jîjo dikevin, yekser dibêje, Lolo jîjo bisîx û stîryo. Ka were vir, ka were vir. Te ev xuyê xerab ji kê girtiye? Te kartolên min hemû dizîne. Wê te ew bi ku vebirine? Jîjo şaş û mat dimîne. Piştî ku bi ser xwe vetê dibêje, Hew, pîra delal, xwedê te hiştê, ma ez kartolan naxwim, ez ê çima wan bidizim? Tu çima vî gunehî dixêstûyê min, ma ne eyb e, ma ne şerm e? Ez ji xwe re kurm û kêzikan, zîl û katan, fêkî û car caran jî hema ku bi destên bikeve kelaxek, piçek jî goş dixwim. Heger min kartolên te xwaribin, bila diranên min bişikin û stîriyên min biwerin. Li ser van gotinên jîjo, Yemosa pîr poşman dibe û dibêje, ma ez a feqîr çê dizanim ku tu kartolan naxwî? Wî li qusûra min nenihêre. Jîjo dibêje, ê te baş e, vê carê tiştek nabe. Carek din wilo li ciyê hop hazir, ti kesî sûcdar meke. Berê bipirse, ka pêşî hîn bibe, paşê bipeyve. Li ser vê jî pîrejin bi jîjo dişêwire. Ê naxwe kê ev kartolên min xwarin, tu çi dibêjî? Jîjo piştî ku demekê kûr û dûr diponije, ji nişka ve xwe gulover dike û xwe digindirîne. Pişt re dîsa xwe rast dike û dibêje, ez dizanim kê xwarine. Ez dizanim kê kartolên te xwarine. Yemosa pîr bi dengekî nerm dibêje, ê de bibêje, ez ê tasek tê jî kurm bidim te. Jîjo kêfxweş dibe û dibêje, xilt, erê erê, xilt. Ma ji bilî xilt ne kesekî din e. Li bin erdê tenê ew digere, ew tiştan kom dike û kartolên te jî wî dizîne. Pîrejin dibêje, masîx û stîrîko, ez ê çawa karibim xilt bibînim û jê bipirsim?
ئەو دبن عەردێ دەیە و هەرتما خێ دکۆلە و داوێژە سەرخوا. ژیژۆ بەرێ خۆ دەدە پیرەژنێ و هات بێژە ئەزێ بچم سەر ماڵا خەلت لەسەر بانێوی لۆتکان بدەم بلیزم وی بقەحەرینم. وێ دەمێ ئەوێ دەرکەوە دەرڤە و بمنرە بخەیدە و تو وێ دەمێ ببێرێ ریاوی بگرە و بوویرە بەئاخفە. ژیژۆ ڕادبە دچە لەسەر بانێ خەلت لۆدکان دەدە و دلیزە دکەک و ئاخ و تۆز بسەروی دە بکەون. لەسەر vêyekê xelt ji jêr dide qîran û dibêje ev kî ye li ser banê mala min dilîze lotikan dide? Hoy nahêle ez jî xwe re razêm. Pîrejin dinêre ax dilive. Hema radihêje bêra xwe û riyawî dibire. Li ser vêyekê xelt ji mala xwe derdikeve û tê ser ban. Yemosa pîr bi hêrs dibêje لۆ bi pirçiko lۆ bi pençiko tu axê dikolî û diavêjî ser xwe lê te çima kartolên min dizîn birin û ez bê xwarin hiştim. Te para xwe bixwara. Lê wî te para xwe bixwara te para min bihişta. Te risqê min jî bi nîve birî. Vê zivistanê ez ê çi bixwim? Xelt kelogirî dibe û dibêje پیرەژنا دەلال ez kartolan naxwim got bidizim. Ez tenekî zikan, kurmikan û kokên giyayan dixwim. Eger min kartolên te xwaribin bila 44 diranên min bişkên û pirça min biweşe. Gunehê te dustiyê min de be bi xwedê min kartolên te nedizîne. Yemosa pîr dibêje wî ez bigorî deka ji min re bibêje kê kartolên min birine. Ji min re bibêje te ez ê tasek kêzik bidim te. Xelt dibêje cîranekî min heye ew jî dibin erdê de ye jê re dibêjin mişkê binê erdê. Xezîneya wî jî heye dibe ku wî kartolên te biribin û kiribin nav xezîneya xwe. Pîrejin dipirse ez çawa dikarim wî bibînim tu dikarî alîkariya min bikî? Xelt dikeve nav xeyalên kûr û dibêje di binê axê de gelek kanalên wî hene dîtina xezîneya wî nerehet e lê ji destê min çi bê ez ê bikim. Tu qet xema nexwe. Wî pîrejina delal. Xelt dibêje tu jîjo li vir bisekinin ez ê biçim li binê erdê bigerim eger tiştekî bibînim ez ê we agahdar bikim. Xelt xwe berdaxwar û li wan deran ji xwe re geriya. Lê feqîr û diheyîre dibîne ku her der qulopilo ye nizane bi kîjan aliyî ve biçe. Xelt her li wan deran digere. Di dawiya dawî de diçe ser xezîneya mişkê bin erdê. Di qulika kilîtê re dinêre mişkê binê erdê li ser kartolan xwe dirêj kiriye û radizê. Xelt hêdî hêdî ji wir dûr dikeve û ji qulika xwe derdikeve jor. Ji pîrejinê re dibêje bi xwedê min dît mişkê binê erdê kartol xwarine û xerkî nav kartolan bûye û radizê. Pîrejin dibêje wî heyra ma ez ê çawa karibim di binê erdê de kartolên xwe bibînim. Xelt bi kêfxweşî dibêje tew mala te şêm be ma ji vê rehettir çi heye? Hûn her du ji vî alî ve sê gavan ber bi dara mazî ve biçin. Piştî gava sisiyan dest bi kolana erdê bikin. Ez jî dîsa diçim binê erdê li ber deriyê xezîneya mişkê bin erdê disekinim. Dibe ku mişkê bin erdê bireve. Ez ê nehêlim. Heta hûn bên ez ê wî bigirim. Xelt di qulika xwe re diçe jêr û pişt re diçe li ber deriyê xezîneya mişkê binê erdê disekine. Di qulika kilîtê re lê dinihêre. Dibîne ku mişkê binê erdê hîna jî radizê. Li jorê jî Yemosa pîr tevî jîjo dest bi kolana erdê dike. Mişkê binê erdê xuşe xuşê dibihîse. Dixwaze bireve lê xelt nahêle.
Di dawiyê de Yemosa pîr bang dike û dibêje mişkê binê erdê metirse metirse ez dixwazim li ser tiştekî bi te re biaxivim. Niyeta min nexirab e. Em cîranên hevin ji me metirse. Derdekî min heye dibe ku derman jî li cem te be. Metirse metirse. Jîjo bi sîx û stiriyên xwe bi ser mişkê binê erdê ve diçe. Yemosa pîr dikeve navberê û nahêle Jîjo mişkê binê erdê biêşîne. Li ser vêyekê mişkê binê erdê haş dibe û xwe vir de û wê de nade. Silava Yemosa pîr werdigire û diçe destê wê maç dike. Mişkê binê erdê jê re dibêje: Çi ye, çi bûye, xêr e? We çima mala min xera kir û ez bêstar hiştim? Yemosa pîr lê vedigerîne. Xêra Xwedê li miriyên te be. Wellah tiştek nîne. Ez dibînim te hemû kartolên min dizîne û birine xezîneya xwe. De mala te neşewite ma tu nabêjî ev pîrejina hanê wê çi bixwe. Mişk li wê vedigerîne û dibêje: Ez wisa me, ez çi bikim li qusûra min nenihêre. Yemosa pîr dibêje: Lolo, heta niha tu li bexçeyê min nebûyî, tu ji ku derê derketî? Mişkê binê erdê bersiva wê dide: Ez heta niha li bexçeyê cîranan bûm, cîranên te ez kirim der, lewma ez hatim vir. Yemosa pîr dibêje: Tu bi xêr hatî, lê li cem me ev ne adet e. Li cem me adet her kes para xwe ji xwe re dibe, lê ya min jî dihêle kezeba min. Ji niha û pê ve tu para xwe bibe, lê ya min jî di kortikê de bihêle. Paşê Yemosa pîr, Jîjo, xilt û mişkê binê erdê tên cem hev, bi destê hev digirin û stranekê dibêjin: Bexçê me têjî û xweş e, tê de zebzewmî we hene. Em ev re parve dikin, têra min û te jî dikin. Bexçê me têjî û xweş e, tê de zebzewmî we hene. Em ev re parve dikin, têra min û te jî dikin.